Ez ê ji we re behsa çi bikim? Ez ê ji we re behsa hebûna hêzên Rûsî li Sûriyê bikim. Girîng e. Çima girîng e? Ji ber ku hebûna hêzên Rûsî li Sûriyê hîşt ku Sûriyê li ser lingan bimîne. Hîşt ku ev şerê navxwe yê ku li Sûriyê ji 2011 de dest pê kir nebe sedema wê yekê ku hikûmeta Sûriyê ya niha heye têk biçe. Ji Îlûna sala 2015 ve Rûsya li ser daxwaza Şamê dest bi operasyoneke serbazî di nava axa Sûriyê de kir li dijî grûpên çekdar ku Sûriyê û Rûsya nav li wan dikin terorîst ku xwestin hikûmetê bidin aliyekî birûxînin ji ber wê yekê jî Şamê yekser gazî Mosko kir got were alîkariyan bike ji 2015 ve edî bi fermî Rûsya kete Sûrî. Destpêkê Rûsya digot 4500 serbazên wan li Sûriyê hene ji bo ku alîkariya hêzên hikûmeta Sûriyê bikin. Lê piştre di 2017 de Wezareta Berevaniya Rûsya eşkere kir ku 6000 serbazên wan li Sûriyê hene yan jî wan 6000 serbaz şandine Sûriyê. Ev tenê hejmara serbazan e lê gelek polîsên serbazî hene, hêzên îstîxbaratê li wê derê hene, hêzên hawarçûnê hene, hemû jî niha li Sûrî bicî bûne. Li gorî raportên îstîxbaratî yên welatên Rojava bi taybetî Amerîka, Rûsya 20,000 serbaz li Sûrî bicî kirine. Lê Rûsya çi dibêje? Rûsya dibêje ji Îlûna 2015 ve bêhtirî 63,000 serbazên Rûsî li Sûrî ketine şer. Ji aliyê alîkariyên serbazî ve li gorî Peymangeha Stockholm ji bo lêkolînên aştiya navdewletî ji sala 2011 ve heta sala 2020 Rûsya bi hecet bi biha yanî bi qasî milyarek û 700 milyon dolar çek û pêdawîstiyên serbazî firotine hikûmeta Sûrî. Li gorî medyaya Amerîkî Rûsya 500 milyon dolar li nûjenkirin û berfirehkirina bendera Tartusê xerc kirine ku take xala hêza deryayî ya Rûsî ye li deryaya naverost. Bingehên sereke yên hêzên Rûsî li ku dera Sûriyê hene? Ez vê ji we re bêjim, girîng in bêguman, hez dikim hûn wan yek bi yek bizanibin. Çima? Em tim dibêjin temaşevanên Rûdawê bira ji her kesî bêhtir zanibin, bira zanyarî li cem we hebin. Navenda mezin û sereke ya Rûsî li Sûriyê Hemêmîm e. Kanî li ku derê? Navenda Hemêmîm. Ku derê? Ha. Ha çûye dawê min got belkî li vir e. Ji Hemêmîm em dest pê bikin. Yan jî balafirgeha Hemêmîm berê navê wê balafirgeha Hemêmîm bû. Piştre bû bingeha serbazî ya Hemêmîm. Li ku derê ye? Li Lazqiyê ye, parêzgeheke Sûriyê ye. Rûberê wê ferehbûna wê 10 kîlometre ye. Rûsya sala 2017 weke navendeke xwe ya sereke ya serbazî bi kar anî, 40 wê derê bi cî kirin. Sîstema rokêtan S-400 bi cî kir, yan jî berevaniya ezmanî. Hejmareke zêde ya balafirên şer weke Sukhoi 24, S-34, So Sukhoi 35 û Tupolev TU 214 û hejmareke zêde ji helîkopteran û balafirên şer hemû li bargeha xwe ya sereke li Hemêmîm bi cî kirin. Balafirxaneya Tartûs yan jî bendera Tartûs, kal ku derê Tartûs? Nizam çû ku derê. Bendera Tartûs duyemîn, ah li jêr e. Bendera Tartûs duyemîn mezintirîn navenda hêzên Rûsî ye li Sûrî. 50 kîlometran dûrî Hemêmîm e, li Tartûsê ye. Ji wê derê Rûsya çavdêriya deryaya naverrast dike, yanî gelekî girîng e ji bo wê. Balafirxaneya Hema ya serbazî heye, yek ji navendên ku Rûsya gelekî ji wê derê êrişên ezmanî dibe ser hêzên opozisyona Sûriyê, bi taybetî dibe ser Idlibê ku Cebhet Nusra wê derê hukm dikin. Navenda Tedmur heye. Tedmur li rojhilatê Humsê ye, yek ji mezintirîn bargehên hêzên Rûsî ye li Sûriyê. Tê de hêzên taybet û gelek helîkopter li navenda serbazî ya Tedmurê ya Rûsî hatine bicîkirin. Balafirxaneya Şiarat heye, ew li ku derê ye? Li ew jî li Humsê ye. Li wê derê jî Rûsya gelek hêzên xwe yên bejayî û ezmanî bi cî kirine. Hûn ê bêjin Qamişlo jî heye, rast e. Balafirxaneya Qamişlo heye. Li li Qamişlo ye. Rûsya hêzeke biçûk li wê derê bi cî kiriye. Helîkopterên wê hene, hinek tankên wê hene, hêzên serbazî hene. Îstîxbarata Rûsî li Qamişlo heye, li yanî li balafirxaneya Qamişlo heye. Gelek caran çi bi Tirkiyê bi Tirkiyê re çi jî bi serê xwe diçe kontrola riya M4 ya li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de.